شانده امریکای تایبەت ji bo Sûriyê matmayîbûna xwe ji bo rewşa Idlibê dide diyarkirin ku tenha çi şer û pevçûn nehatine rûdan bihêviye ku ew yek berdewam be li Idlibê. James Jeffrey şandeyê taybet yê welatê Amerîka ji bo Sûriyê ragihand ku rewş li Idlibê aram e û tenha tu rûdan nehatine encedan piştî lotkeya her du serokên Rûsyê û Tirkiyê li Sûçî û rewşa Idlibê bi seyr pesend kirin. Jeffrey di kongreyekê rojnamevanî de li New Yorkê ragihand ku rewşa Idlibê tenha cemidiye û aram û ew ê berdewam bin di fişarê de li ser her yek ji Rûsyê û Tirkiyê ta ku rewş bi wî awayî berdewam bibe. Jeffrey di heman demê de eşkere kir ku Washington daxwaz ji Moskû dike ku êdî piştevaniya rejima Esed li Sûriyê neke ji ber ku dewleta Sûriyê ji aliyê aborî ve wêran bû eger Rûsya piştevan be ji Esed re wê temenê piştevaniya xwe deyne di pêşa rojê de. Şandeyê taybet ji bo Sûriyê eşkere kir ku serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed serokatiya welatekî mirî dike ji aliyê aborî ve û rejima Esed di şerê Sûrî de bi ser neket. Tê zanîn ku her yek ji welatê Amerîka û Yekîtiya Ewropa gelek fişar li ser Rûsya û Tirkiyê kirin ta ku tu şer û pevçûn li Idlibê di navbera grûpên çekdar û rejima Esed de rû nede ku bibe dastana kuştina sivîlan û welatiyên Sûriyê careke din dest bi koçberiyê û penaberiyê berve welatên Ewropa bike.